Sebarê la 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 malê dilê. Ev der Radyoya Dengê Gel e. Ji navenda nûçeyan Radyoya Dengê Gel dembaş guhdarên hêja. Îro siyê Tebaxê 2025 Şemî li Brukselê saet 14, li Amedê 15. Em ê nûçeyan pêşkêş bikin. Dem dema azadiya Rêber Apo ye. Ji ber govendgerandinê du jî zarok cezaya hepsê li pênc kesan hatin birin. Li navçeya Misirceyê Sîr Sîr Sêrte bi hinceta ku di dahatkê de li gel strana Lêxe Gerîla Lêxe govend gerandine, li ser medyaya dîjîtal ji aliyê hesabên nîjadperest ve komeke ku zarok ji di nav de ne hedef hatin girtin. Piştî demeke kurt zarok û jinên berbehs hatin binçavkirin û du ji zarok çar kes hatin girtin. Li Zehra Alverê cezaya hepsê malê hate birîn. Zarok û jinên ciwan di 16 Tebaxê de li gel rûniştina yekemîn a li duyemîn Dadgeha Cezaya Giran a Sêrtê hatin berdan. Darizandin piştî tehliyekirinê bi dawî bû. Dadgehê li ji jinên ku bi hinceta gerandina govendê bi sûcdariya propagandaya rêxistinê tên darizandin ceza birîn. Fîlîz Taş kesen hat hate berdan lê belê li du ji du heb ji zarok zarokan re şeş meh 20 roj û li jinên ciwan re jî deh meh cezaya hepsê hate birîn. Heyeta dadgehê di biryara xwe de diyar kir ku gerandina govendê ji sînorên azadiyê xwe îfadekirine derbas bûye. Her wiha dadgehê di biryara xwe de gerandina govendê weke lidarxistina çalakiya propagandayê nîşan daye. Parêzeran îtiraz li cezayan hat kirin û dosya birin dadgeha însiyatîfê. Berdana girtiyên nexweş gava herî berbiçav a ji bo aştiyê ye. Hevserokê TUAYDER Çukurovayê Mahsûm Geçer têkildarî girtiyên nexweş de axivî. Geçer wiha got, Nêzîkî 350 girtiyên bi nexweşiyên giran hene ku divê bi lezgînî werin berdan. Azadiya girtiyên nexweş gava herî berbiçav a bi ber bi aştiyê ve ye. Heta ku girtiyên nexweş di girtingehê de bin, mafên wan tên desteserkirin. Hevseroka TUAYDER a Antalyayê Nazime Bayhanê jî got, Girtiyên nexweş nabin nexweşxaneyan, dermankirina wan nayê qebûlkirin û nexweşên giran nayên berdan. Divê ew pêkanîn bi dawî bibin û girtiyên nexweş werin berdan. Ji bo ku komîsyona ku hatiye avakirin xizmetê ji pêvajoyê re bike, divê pêşî bi Birêz Ocalan re hevdîtinê bike, divê girtiyên nexweş werin berdan. Banga ji bo yekê Îlonê, Em bi ruhê Newrozê pêşwazî bikin. Partiya Wekhevî û Demokrasiya ya Gelan dem Partî dê ji bo pîrozkirina yekê Îlonê Roja Aştiyê ya Cîhanê li gelek bajaran çalakiyên cûr bi cûr dar bixe. Cîgirê Hevserokatiya Giştî ya dem Partiyê Mahfûz Gulerûz têkildarî mijarê agahî dan û got, Divê em vê pêvajoyê bi ruhê cejna Newrozê pêşwazî bikin. Çawa ku em her sal di Newrozê de hemû nerazîbûn, hevî û daxwazên xwe ji cîhanê re radigihînin, divê em heviya xwe ya ji bo aştiyê, daxwaza xwe yên ji bo aştiyê, israrê xwe yên ji bo aştiyê û helwesta xwe ya li ser vê di yekê Îlonê de bi zelalî diyar bikin. Ger em vê bikin, em ê dengê xwe bigî. Bi hêz bigihînin rayedarên pêwîst. Güleryüz çalakiyên ku di hevserokên giştî Tülay Hatimoğulları û Tuncer Bakirhan beşdar bibin wiha rêz kir. Tülay Hatimoğulları dê di 31 Tebaxê de beşdarî mîtînga Stenbolê bibe. Tuncer Bakirhan dê di 31 Tebaxê de beşdarî mîtînga Rihayê bibe. Tülay Hatimoğulları dê di 31 Tebaxê de beşdarî çalakiya Şahî Aştî ji bo gelan û baweriyan bibe. Tuncer Bakirhan di yekê Îlonê de beşdarî meşa Amedê bibe. Peyama Yekîtiya di civîna nivîskarên Kurd de. Di civîna nivîskar û rewşenbîrên Kurd ên li Amedê di de teqezî li ser yekîtiya hat kirin. Komeleya Wêjeyî ya Kurdî li Amedê bi nivîskar û rewşenbîran re civiya. Civîna ku tesîsên civakî yên Fîskaya li navçeya Yenîşehîrê pêk hat, gelek kesayet beşdar bûn. Hevserokê Komeleya Wêjeyî ya Kurd Herdem Merwanî axivî û got, Çand û hunera Kurd xwedî Avahiyek cihêreng û pirreng in. Nivîskar, rewşenbîr û hunermendên kurdî avakirina demokrasiyê de roleke girîng dilîzin. Ew di avakirina aştî û demokrasiyê de cihekê girîng digirin. Bi vê yekê di hişê xwe de divê em xwe beşdarî vê pêvajoyê bikin. Hevserokê PENa Kurd Osman Omer Fîdan jî ev tişt gotin, Yekîtî ji bo pêşxistina çande pir girîng e. Rewşenbîr, nivîskar û hunermend divê rol û mîsyonên xwe bi hestek yekîtiyê bi bicî bînin. Em ê çi ji destê me tê bikin. Hêza me heye ku em civakê bi rê ve bibin. 39 çeteyên DAIŞ'ê hatin girtin. Operasyona lêgerînê ya ku Hêzên Sûriyeya Demokratîk QSD, Hêzên Ewlekariya Hundirîn û Yekîneyên Parastina Jin YPJ li bajara Hesekê û derdora wê li dijî şaneyên DAIŞ'ê dane destpêkirin dewam dike. Li gorî agahiyên ku Navenda Ragihandina ya QSD li ser hesabê xwe ya Telegramê parve kiriye, Di operasyonê de heta niha 39 çeteyên şaneyên DAIŞ'ê hatine girtin. Her wiha hin çek jî hatine desteserkirin. Operasyon li herêmê berdewam dike. Bafil Talabanî bû Serokê Kongreya Hevpeymaniya Sosyal Demokrat. Kongreya Hevpeymaniya Sosyal Demokrat ya Welatên Erebî ku 27 ê Tebaxê de li Sileymaniyê dest pê kiribû, di roja çaran de bi dawî bû. Di kongreyê de gelek platform hatin lidarxistin. Kongre di roja çaran de dawî bû. Bafil Talabanî weke serokê kongreyê hate hilbijartin. Bafil Talabanî di roja dawî de peyamek da û got, Serokatiya hevpeymanê erkek mezin e. Fikra Mam Celal wê her tim rêberiya me bike. Em ê ji bo yekîtî, reform û edaletê bixebitin. Li qadeke daristanî ya di navbera taxên Erbayê û Deywan ên navçeya Kerborana Mêrdînê û Mezra Xirabêka de şewat derket. Piştî ku nişteciyên ku pêşî mudaxeleya agir kirin, bûyer ragihandin. Agirkujiyên ji Rêveberiya Daristan a Parêzgehê û tîmên Şaredariya Kerboranê jî herême re hatin şandin. Her ku agir vemirandin berdewam dikir. Agir li qadeke berfireh belav bû. Li gor agahiyan şewata li herême dewam dike. Li Şamê guhertina demokratîf a bêdeng. Li taxên Şamê guhertineke demografîk a bêdeng tê kirin. Beşek ji wê guherînê bi rêya koçberiya hundirîn, beşek jî veşartî bi rêbazên fermî tê kirin. Bi vê armancê Wezareta Perwerdeyî ya Hikûmeta Şamê giştînameyek derxist. Giştîname destûr dide şagirtên ku qayda xwe bidin dibistaneke din, piştî dema vê giştînameye va giştîname qediya careke din hat dirêjkirin. Lewma serledana ji bo veguhestina qeyda şagirtan bo dibistanên Şamê zêde bûn. Li aliyekê din hikûmeta malên ku berê leşkerên rejimê lê diman yan jî malên berpirsiyarên rejimê berê dane karmend û berpirsên xwe. Çavkaniyên têkildarî mijarê de ev agahî dan. Piraniyên nişteciyên herêma Iş El Werwer a bajarokê Berzê yê Şamê Kurd û Elewî bûn. Lê niha gelek xelkên Dêre Zor û Îdlibê li vir bi cih bûne. Şêniya bi navê Ala Rehaya wiha got, Hemû şêniyên taxê ku ez bi dehan salan bi wan re dijiyam koçber kirin. Lewra ez jî neçar mam xaniyê xwe bi hayeke erzan bifiroşim. Şêniyên nû ji Dêre Zorê ne, zarokên wan ên li dervayî welat pereyên ji pereyan ji wan re dişînin û ew jî xaniyan dikirin. Ez ê zarokên xwe veguhêzim dibistanekê li gundewara Tartusê. Çavkaniyan dane zanîn ku niha li avahiyên. ku berê yên leşker û polîsan bûn malên wala tune ne û wiha gotin, Li hin deveran din jî wekî El Someriya, El Heres jî hin xaniyên din jî zorê û tirsandinê ji xelkê hatine standin. Li gorî çavkaniyên saziyên perwerdehiyê tê payîn ku rêjeya xwendekarên ku ji bakurê Sûriyeyê bo Şamê hatine veguhestin pir bilind bibe. Heman çavkaniyan dane zanîn ku ji hemû dibistanên re hatiye gotin ku hemû xwendekaran qabûl bikin. Me nûçeyên navê rojê pêşkêş kirin, bimînin di nav xêr û xweşiyê de.